Medyaya Sibey, dem baş ji hilbijartinên herêmî yê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê tê payîn ku 31 Adarê de bê darxistin, demeke kurt maye. Êdî partî bi hêz tev digerin û bi hêz xebatê xwe dimeşînin. Ji wan partiya yek jî Partiya Hüdaparê ye. Niha jî li kêleka min namzetê namzetê Çinarê yê navçeya Amedê yê Partiya Hüdaparê heye. Birêz Turgut silav ji we re bi xêr hatin. Serçava hûn ji bi xêr hatin. Namzetiya we ser xêrê be di serî de lê ez dixwazim bipirsim li Çinarê hewayek çawa heye? Malê ava serê ewil we û temaşevanê hêja bi silavê xwe de silav dikim. Bi rastî hilbijartin bi eşq û coşik mezin niha berdewam e. Li Çinarê jî em gund gund, mehele mehele, sika sikak em digerin. Temaşevanê me vê neqlê dixwazin tiştna bê guhertin. Lewra heta niha Kurdistana Başûr neqeba du partiya mabûn. Hê jî ne wisa ye? Bi rastî hêdî hêdî milet dixwaze bê guhertin. Bê çawa? Partiyek partiyek behsa xizmetê dikir lê miletê me xizmet nekiriye. Ê din jî partiya din jî behsa nasnama Kurda dikir lê belê ji bo menfeet û xizmeta partiya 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 xwe doza xwe pêvtir ji miletê re xizmet nekir. Lê partiya Huda Parê hem dibê em ê li ser xizmetê bisekinin hem ê hem li ser nasnama miletê xwe bisekinin. Ji bo wî hayî milet bi rengek xerîb niha li vê meseleyê mêze dike û dibê Muhtemelen ê ku vê meseleyê hal û çal bi çare bike Hudapare bi wê bi hêvîkî mezin niha li benda Hudaparê ne. Partiyên opozisyonê yê li Tirkiyê û ê li Amedê dibêjin her we bi têkiliya Hizbulahê re pênase dike. Têkiliya bi Hizbullah re heye gelo? Bi rastî Hudapar 2012 di meha qanûnê hat damezrandin. Piştî Hudapar hatiye damezrandin Li beyanê wê, li bernama wê, li çûn û hatina wê mêze kin ku Hudapar partiyek serbixwe ye, ne girêdayî tu daw û doz û urguta ye. Têkî çima her wisa tê pênasekirin û bi ya we Hizbullah partiyeke rêxistinê ye? Bi rastî ez vêya bînim ziman, di nava endamê Hudaparê hem însanê miletê me cuda cuda însan hene. Dibe ku di nav wan de ê ku berê ser navê Hizbullah ketine hefsa hinek ew însan hebe ji bo wî hay belkî ev nav li Hudaparê tê kirin lê wekî din di Hudaparê neqeba wê û wek me got Hizbullah de tu têkilî û tu diyalog û tu bi hevgirêdan tune ye. Partiya Demê li Amedê û li Bakur bi hêz e. Têkiliya wê Partiya Demê re çawa ye gelo? Ji ber ku salê nodî de heta niha têkiliyeke xurt navbera çênebûye, her qels e. Niha têkiliya wê çawa ye Partiya Demê re? Bi rastî Partiya Demê ku berê têrî gelek nav hat guhertin. Piştî ku me Partiya Hudaparê damezrande me xwest ku em herin temamê partiyê ku dikevin hilbijartinê Me xwest wan jî em ziyaret bikin lê belê derî li me venekirin. Me xwest em wan têkevin diyalogê derî li me venekirin. Heta li gelek ciya em bêjin rexne li ser me ser partiya me kirin. Û milet jî vêya dibîne niha hûn belkî dişopînin bi qanda li miletê xwe em xwedî dertên, bi qanda li gelê xwe em xwedî dertên ew lê dernayên ji bo wê milet ana dixwazin bê guhertin. Ev 20 sal e, 30 sal e Partiya Demê li serê miletê Kurd em bêjin xurt e, sereke ye. Lê belê heta niha ji bo miletê Kurmanc, miletê Kurd xîzmet nekiriye. Heta belkî ji bo bi paşveçûnê hereket kirine ne li Kurdistana Başûr tenê, li Kurdistana Bakur, a Rojhilat, a Rojava bawer bikin ê ku li serê miletê Kurd Ew bûne em bêjin astek ji bo vî rengî miletê Kurd dixwaze ku partiyê cuda cuda hebin. Malûm eger ku partiyê cuda cuda tune be, partiyek tenê hebe, dibe ku ew partî îlerde di pêşê rojê de bibe dîktator, bê zaten bila ku alternatîfa me tune. Ama Hüdapar piştî ku derketiye ez bawer dikim wê ji demê jî re baş e lê ku veya qebûl bikin. Her nûnerên HDP dem Partî êdî dem e. Behsa pêvajoya çareseriyê dikin ji ev demeke kurt e. Her behsa pêvajoya çareseriyê dikin cardin. Û ji CHP dûr dikeve partî. Bi ya we pêvajoya çareseriyê wê cardin dest pê bike. Eger dest pê bike wekî partî, wekî partîke oldar hûn ê piştgiriya pêvajoyê bikin gelo? Bi rastî di dema pêvajoya çareseriyê jî me anî ziman. Ji bo pêvajoya çareseriyê. Lazim e ne bi demê tenê re, bi temamê partiyên di nava Kurda de, di nava em bêjin heta mezinên wan de, nava miletê din de gerek bê muxatab û vê peyvoja çareseriyê bi wan re bê meşandin. Lê belê dewlet xeta mezin kir lewra sadece bi tenê PKK û HDP wê demê niha dem kir muxatab. Ê bi rastî em vêya dibêjin bila yanlış neyê fehmkirin. Helbet dewlet partiyekî sereke ye di nava Kurda de tê naskirin. Helbet wê muxatab be ama ji bo danîna sîleha, ji bo danîna çeka gerek bi wê partiyê bihatine muxatab lê belê ji bo mafê miletê me, ji bo heqê miletê me gerek bi temamê saziyên Kurda bibûna muxatab. Di wê neqlê, di wê demê de xetakî mezin bû ev. Em niha dibêjin bira ji wê xetaya xwe hem dewlet hem dem vegere û temamê em bêjin Kurda, heta mezinê Kurda, saziyên Kurda, komelên Kurda, partiyên Kurda bibin muxatab, wê demê ez bawer dikim ku wê çareser kî mezin wê çêbibe. AK Partî û MHP ku piştgirî hev dikin û her wiha bi piştgirî AK Partî û ji ke di parlamentoyê niha li hev dikin ku operasyoneke li aliyê Rojava dar bixin li hin navçeyên Rojava û dixwazin operasyonek eskerî çêbikin li wê dera. Wek partî û wek kes û li ser vê operasyonê çi difikirin? Helwesta we li gel vê çi ye gelo? Bi rastî serê ewil ev ya bînim ziman têkiliya me û AK Partiyê ya jî îtifaqa me û AK Partiyê ji bo hilbijartinê bû. Malum benda hilbijartinê hebû ji bo partiyên sazên wê bendê derbas bikin temamê partiya tifaqek kir. Wek ez bînim ziman dem jî tedî partiyek di nava Kurda girîng e û wan jî bi CHP'ê re tifaq kir. Akeza me jî bi AK Partiyê re tifaq kir lewre daxwazî ji AK Partiyê hatibû ji bo tifaqa hilbijartinê. Ew tifaq tifaqa hilbijartinê ne tifaqa wek MHP û AK Partiyê tifaqa li ser em bêjin hinek tişta be. A piştî wê tifaqê piştî wê tifaqê parlamentê me çû meclîsê tifaqa me qediya niha em di hilbijartina a heremî de em ser navê xwe ser navê Hudaparê dikirin hilbijartinê. Wiha renge em ser operasyonê ê derve bi rastî me gelek carî aniye ziman em partî di bername xwe jî me beyan kiriye dewletek lazim e dewletek din daxil nebe. Yani em bêjin daxilî mintiqa wê nebe, daxalê daxilî herema wê nebin. Lê belê wiha renge ew dewlet jî gerek di nava xwe de nehêlin ku em bêjin örgûtkî ya em bêjin saziyan kî êrîşî ser dewleta cîranê wan bikin. Bi vî rengî bi vî rengî em dibêjin ku dewlet bi hev têkevin têkiliyê wek dewleta Tirkiyê û dewleta Herêma Kurdistanê têkeve têkiliyê û van meselê di nav xwe de bi diyalog û bi têkilî hel bike ez bawer dikim van mesela jî wê ji holê rabe. Birêz hûn zanin li Bakur taybetî li ser şaredariyên Bakurê Kurdistanê qeyûm hatine tayînkirin hem li Amedê hem jî li tevahiya Bakurê Kurdistanê. Li ser qeyûma hûn çi difikirin wek partî ez wê fikra we meraq dikim bi rastî. Ji ber ku îrade xelk tişt îradeya xwe bi kar tîne û îrade tê binpêkirin bi hawayeke. Hûn çi difikirin ser vî helwesta hikûmetê? Rastî me di bername xwe jî beyan kiriye qeyûma em li hember qeyûman e. Lewra îrada milet madem kî bi wî rengê hatiye beyankirin lazim e meriv ji wê îradê re saygî ji wê îradê re hurmet bê hurmetê bîne ziman ya dê hurmetê bîne temaşe. Lê belê ez dixwazim vêya jî bê fehmkirin heger ku vanê namzetê em bêjin partiyekê ya jî şeredarê serokê şerederê sûcê wan hebin em bêjin an kêmasiya wan hebin lazim e bi hiqûqî herin ser wan. Wek niha wiha renge mesela ana li hinek deverê me, li hinek navçiyê me, li hinek em bêjin bajar û bajarokê me hinek jê tedê diziyê dikin ya jî em bêjin suîstimal dikin ewana mehkeme de derheqê wan de çik derdixin, derheqê wan de em bêjin girtin ya jî soruştirma ku ji tirkî jê tê gotin derdixin bi rengê wan însana em bêjin dixin bin çav ya jî wan ji wezîfa wan dûr dikin. Lazim e dewlet heger ku bi îdaya ku van serokê van bajara em bêjin têkiliya wan û örgütê heye ya jî alîkariya örgütê a qandêrê dikin lazim e ev ya hiqûqî olarak bê em bêjin şopandin ku îspat bê kirin ki ew jî li gorî qanûnê çi be ew bê kirin. Ne ku bi keyfî em bêjin bi avêtina qiyûma vê meselê. Hel bibe. Lewra em li hember qeyûman e, hem qeyûmê Anqerê hem qeyûmê Qandêlê ev ya xeterek pir mezin e, ev ya xetakî mezin e, lazim e ji veya bê vegerandin. Birêz Sedat, pirsek min dijî li ser Başûr e, partiyên Başûrê Kurdistanê têkiliya bi wan re çawa ye gelo û her wiha bilhase partiyên oldar têkiliya çawa ye li Başûr re? Bi rastî partiya me Hem li Başûr, hem li Bakur, hem li Rojhilat, hem Rojava Kurdistanê têkiliyên geş xweş hene. Hem bi Kek Barzanî û partiya wan re, hem jî bi YNK'ê re, hem bi partiyê wek wanî ziman oldar re têkiliyê me hemin hev hene. Têkiliyê me li ser heqê miletê me, li ser tifaqa miletê me, li ser gelê miletê me wê dewam bike. Înşallah em dixwazin ku miletê Kurd Bê çawa 80 sal 100 sal berê li wan zulm hat kirin, bira ji bo ji hev bira bûn, ji hev xisman bûn, sînor xistin navbeyna wan, helbikî ew milet yek bû, miletek bi tifaq bû, miletek bi urf bû, miletek mêmandar bû. Tirka qebûl kirin bi mêvandarî lê maalesef piştî avakirina cumhuriyetê zulmek mezin li Kurda hat kirin. Wan kirin çar perçe, sînor xistin navbeyna wan. Îro ev bi 30 salan fehm dikin ku li alîkî pismam, li alîkî dotmam maye. Îro li alîkî pez, li alîkî em bêjin axur maye. Em dixwazin vê zulm ji zemankî nûz de, zemankî nêz de bê rakirin û em dixwazin ku miletê Kurd îdî bi sihuletî, bi huzûrî, bi aramî bigihê hev. Ji ber ku hilbijartin êdî dixwazim neke li ser hem hilbijartin hem jî li ser zimanê Kurdî pirseke ji we bikim. Hûn zanin li Tirkiyê perwerdeya zimanê Kurdî tune ye mixabin. Ji bo wê kar û xebatê we heye bi hikûmetê re hê yan têkiliya we heye ji bo perwerdeyek çê bibe Bi rastî ev sualkî xweş bû, teşekur dikim. Li ser zimanê Kurd, ser perwerdiya wê a mekteba a ku ji bo tedê milet biaxife, piştî ku me partî ava kir belkî ji maddeyê sereke yek jî ew e. Lewra di vî warî de bawer bikin qanda Hüdapar li ser disekine û qanda Hüdapar di bernama xwe derbas dike, tu partî jî derbas nake. Dem derbas nake? Dem jî derbas nake. Ev ya îddiake ye. Wa Tirkî tê jê to gujêr tê gotin Hodrî meydan, meydan olê ye, li holê ye. Niha Hüdapar dibê gerek ji Kurda uzr bê xwestin. Lewra Kurd û Tirk bi hev re vî welatê ji Îngiliza ji Fransiza xelas kirin. Îro Îngiliz û Fransiz yanî damezerin li ser me. Li ser me em bêjin îşqalcî ne, li ser me xwinmij in. Zimanê wan îro di teyara de yan jî mekteba de tê iştixlandin. Em bên veya xetakî pirik bezin e. A du da em bêjin gerek zimanê kurmancî bibe zimanê fermî ê duyemîn. Ev e di bernama Hudaparê de heye. Di Tirkiyeyê de di bernama Hudaparê pêvtir tu bernamî tune û karin veya mêzekin. A sisiya jî em dibêjin Türk di dema xwe de zulm li Kurdan kirin. Kurd piştevaniya wan kirin, wan ji zulmê xelas kirin û piştî ku wan zulmê xelas kirin maalesef van dewletê dagirker bi Tirka re têkilî kirin, anlaşme anlaşme çêkirin, navbeyna xwe de mutabaqat çêkirin û gorî wê mutabaqatê zulm li Kurda kirin. Em bêjin mezinê wan, şêxê wan, axê wan, weliyê wan li ser dara şeniqandin, qeniqandin, mektebê wan, zaningahê wan qedexe kirin, zimanê wan qedexe kirin, camê wan kirin, camê wan kirin tewlê hespa, azan, azan vergerandin bû bi Tirkî. Vê zulmê gelek kirin. Em bên gerek ji ser vê zulmê dewleta Tirkiyê uzrê xwe ji Kurda bixwaze û bê îro çawa li Anqara tedî Xocê Atif hebû ji teref mehkema Tirkiyê hat şeniqandin û di pê re uzur jê xwestin, cê mezelî wî belî kirin û li ser navî wî nexweşxane vekirin. Ez dipirsim îro Seyîd Riza, îro Şêx Seîdê Palo, îro Ustad Bedîuzzemanê Kurdî ji teref dewleta Tirk hatin em bêjin xeniqandin, hatin şeniqandin, hatin mehpûskirin û mezeleyê wan niha Merivê wan, eqrebayê wan, murîdê wan, hezkiroxê wan nizanin. Gerek demik nêz de ev mezelê wan bellî bibe. Dewlet ji wan û ji aîla wan uzrê xwe bixwaze û tezmînetê bi wan de. Lewra yana milet dibêje gelo bela ku ew Turk e we uzr jê xwest, we mezelî wî, gora wî bellî kir. Îro meriv wî dere ser gora wî fatîhana dixwînin. Ema vana gelo Kurd e ji bo ku niha win mezelê wan bellî nakin. Murîdê wan, hezkirovê wan narin ser gora wan, fatiha naxwînin. Ev webalekî mezin e. Belê. Xetekî kebîr e. Pirsa min ya herî dawî ji ber ku pirsên me giş bi giştî bûn. Îcar jî dixwazim ser hilbijartina pirs xwe bikim. Na demeke kurt maye. Partiya Karê Xebatê çawa dimeşe û hêvîdar in ku çi narê bi dest bixin ji ber ku dem li wê de re gelek bihêz e. Bi rastî bi rastî niha dem ketiye tayê. Çima wek me got Hudapar hem li heqê miletê xwe xwedî dertê hem divê em ji miletê xwe re xîzmet bikin. Heta niha ev serê 30 sal e 40 sal e li li temamê bajarê welat li temamê em bêjin navçiya xîzmet nehatiye kirin veya jî milet aniye ziman. Em jî dibêjin heyra we sê çar cara dora xwe kir. Deka carekî Hudaparê deneme bikin, Hudaparê mêze kirin. Heger we eciban Hûn ê dewam bikin. We neeciban hûn ê dîsa herin ser partiya xwe. Ji bo ji bo wî hawî bi rastî ev xwe çûm teşkîlata HDP'ê di ziyareta em bêjin esnafa de li wê dera hem serokê wan hebû hem jî em bêjin ê hevalê wan hebû di bernamekî de bû. Me ji wan got me got ana partî ji hev re ne neyar in. Ji hev re rexîb in. Erê. Yani ew ê jî fikr û ramanê xwe bi miletê re parve bikin, hûn ê jî parve bikin, em ê jî parve bikin. Milet kê eciban wê wana tercîh bike. Lê belê me ji wan jî anî ziman. We jî du sê cara dora xwe kir û AK Partî jî du sê cara dora xwe kir. Hûn dibêjin dora me ye. Dora me nehatiye. Me heq e. Her kes dibê heq e. Belê. Madem heq e Em dibêjin înşellah bi serê ewil çi narê û li hinek bajar û hinek qeza navçiya bawer bikin wê artıq rengê Hudaparê bê xwanê kirin. Em serkeftin dixwazin ji we û partiya we re. Zor spas. Zor spas malê ava. Silav rêj Kurdistana her çar parçe. Zor spas mala we ava. Belê nam endamê Lijneya Îdareya Giştî ya Partiya Hudaparê û her wiha namzetê Çinarê yê navçeya Amedê ji Partiya Hudaparê birêz Vedat Turgut pirsîne bersivand. Dem baş.